Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitaba bil hakkı fe'budillaha muhlisan lehu'd-din. Sadakallahul azim. Sûretê Zümer ayeta duduwa. Bi navê Xwedayê dilovan û dilvîn hûn tev de bi xêr û xweşî hatin bernama me li ser mijara taybetmendiya dîndariyê. Weke got ayeta pîroz de hatiye diyarkirin û ji Pêxember re aleyhîsselatu weselam re hatiye gotin, Inna enzelna îleykel kîtaba bilheqqî, Me bi heqiyê pirtûk kitab ji te re şiyandiye. Naxwe fe'budillaha muxlîsen lehu'd-dîn, Îbadetê ji Xweda re bike û dînê xwe ji bo Xweda bigerêne. Sê peyam. Yek, me pirtûk bi heqiyê ji te re şiyandiye, tu îbadetê ji Xweda re bike û dînê xwe sadece ji bo Xweda bigerîne. Yanî weke ku di vir de jî tê ew kirin muhîm taybetmendiya dîndariyê ye. Yanî dîndarî gelek weye hindikik deyne dera hana taybetmendiya wê muhim e. Ji hindikbûniyê û ji gelekbûniyê bêhtir taybetmendiya wê muhim e. Û yo ayî Xweda Ezzewecela di vê ayeta pîroz de bala Muhammed aleyhîsselatu wesselam Pêxember aleyhîsselatu wesselam dikişênê par taybetmendiya dîn de. Ê tebî halîla em jî ummeta wî ne, em jî şopdarê wî ne û emrê wî, emrê ku ji wî re hatî ji me re jî hatiye. Ji me re jî lazim e ku em di jiyana dîndariyê de li taybetmendiyê bipirsin yanî. Ê ceberiya ku em li taybetmendiyê bipirsin divê em taybetmendiyê nas bikin. Weke ku di ayetê de hate rewakirin, hate diyarkirin, merev karê taybetiya dîn dariyê di sê xala de bêne ziman. Yek jê ku pîvana jiyana bawermenda Qur'ana pîroz e. Yanê wan kesê ku baweriya xwe bi Xweda û Pêxember anîn, ku îman anîn bûne ehlê tewhîdê, îdî ji wê saniyê pêştir, ji wê deqo pêştir pîvana jiyana wan a, rehberê jiyana wan e, gerek e ew Qur'ana ku Xweda ku dibêjê min bi heqî ji we re şiyandiye, ew jî teslîmî wê heqaniyetê bibin. Jiyana xwe di her alanê de, ez dûvdirêj nakim, di her merhelê jiyanê de, di her awayê de jiyana xwe li gora Quranê bikin. Ev yek. A di dua divê îbadetê xwe bê riyakarî ji Xweda re bikin. Yanî îbadet çawa bê bê ji bo Xweda? Wextê ku riyakarî neketiye de, wextê ku şirîkatî neketiye de yanî. Ema wextê ku riyakarî kete îbadetê, eva haşa şirîkayî ji Xwedê re çêbû. Heta di hedîsa pîroz de tê dibê roja qiyametê wê ebd Xweda, bendeyê Xweda werine heşrê wê bêjin ya Rebbî me hevqas îbadet kir, me hevqas zikir kir, me hevqas taet kir, me hevqas hec kir, me hevqas umre kir, me hevqas camî çêkir, me hevqas zekat belav kir, me heqa halo kir, me heqa wilo kir. Xweda Eze we Cella wê bêjê belê rast e we kiriye ema we ne ji bo min kiriye. We ji bo riyakariyê kiriye. Ji bo ku xelk bê filan kes hecî ye. Ji bo ku xelk bê filan kes zengînekî dilbirehm e. Ji bo ku filan kes bê weke ku îro bûye moda mesela camiya çêdikin ewa çêdikin werhasil çi çêdikin ez gelek cara rexne dikim. Buzdolabekê danîne camiyê em bêjin bi pênc hezara diçin bi hezar weraqê jî etîketekî çêdikin ser ruhê filan kes fatîha. Sankî yanî Xweda nizane ku wî ew ca buzdolabî daniye wir ew wî xêr kiriye şanî Xweda dide yanî illa zaten Xwedê Teala mutelle'ê her tiştî me ye yanî. Ji bo wî awayî îbadetkirina bê riyakarî. Ji bo Xwedê bike ev qa camiyê hana, ev qa ewê hana, her kes zanê ku misilman çê dikin. Me hewceyek navê xwe lê kir yanî. Ma yanî haşa ê ne bawermend ê wekî wê musulman camîya çêkin, wê mesîhî kilîsa çêkin, wê yehûdî hewra çêkin. Her keskî bîr û baweriya wî çi ye wê li gora bîr û baweriya xwe îbadetgeha çêkin. Îbadetgehê musulmana elbettekî musulman çêdikin, kesekî çênakin. Ha muhîm kê çê, muhîm çi çêbûye, kê çêkiriye ne muhîm e. Li cem Xweda, li cem Xweda di civakê de, di civakê de muhîm çi tê kirin çi nayê kirin. Ema bi kesayetî muhîm te çi kiriye. Ha Xwedê Teala dibêje wextê te îbadetê bike ji bo min bike, ji bo riyakariyê neke. Di do. A sisiya, weke ku me got îbadet ji bo Xweda bê kirin, tu çi bikê di jiyanê de? Tu rojî bigirê, tu limêj bikê, tu herê hecê, tu zekatê bidê, tu qenciyê bikê, tu Quranê bixwînê, tu çi bikê divê tu ji bo Xwedê bikê. Weke ku me di xala ewil de anî ziman tu riyakariyê nexirê de, ema a dî jî tu weke Xwedê bikê. Tu weke Xwedê bikê. Îca weke Xwedê çi ye? Ha ji te siqintî di vir de ye. Siqintiya, astengiya mezin a civaka alema Îslamê di vir de ku di vir de weke Xwedê çi ye? Weke Xwedê ew e ku temamê mexlûqa ebdê Xweda ne, bendeyê Xweda ne, weke ha va tiliyê destê merev. Bê çawa êşa tiliya hemûa yek a, temamê însana li cem Xwedê yek e. Ema ew însan bi kiryarê xwe, bi emelê xwe çi cihî ji xwe re hazir kin, Xwedê Teala wî cihî ji wan re hazir dike. Yanî îca ha di vir de weke Xwedê ev e ku me merev di qenciyê de, di însanetiyê de cudatiyê nexê neqebêna însana, însana jev ne jev neqetîne. Mana wê ne demekî me çi got, me got taybetmendiyê îslamiyetê dîndarî sê tişt in. Yek, got pîvana heyata te Qur'ana pîroz bû. Di do, got tu çi bikê tu bê riyakarî bikê tu nehêlê got riyakarî tê keviyê de. Sisê, bê tu çilo merhela ewil bê riyakarî ji bo Xwedê dikê tu weke Xwedê dikê. Weke Xwedê çi ye got di qenciyê de tu cudayiyê nexê neqibeyna însanan. Bimêne di xêr û xweşiyê de emanete Xweda be.